Jixwe wekî rêxistina stêrk li gor wî kar û xebatê got dide meşandin û li gorî nerînê got dibîne. Yanî îro ro herêmê me nî Bakur Rojhilatê Sûriyê rastî jî êrî yanî rastî îbadeyekî pir mezin tê û bi taybet herêmên me nî Kurd a. Ji ber ku em dibînin ji ev 10 11 sal gelê me rastî koçberiyê hatiye, rastî revandinê hatiye, rastî kuştinê hatiye û bi taybet demê şer de qurbaniyên herî mezin zarok in. Yanî me her kesî ber çava dî dema ku Serêkaniyê koçberî çêbû, dema ku Efrînê koçberî çêbû, Şehba koçberî çêbû, ev demê menî dawiyê li Helebê û Şêx Meqsûd jî cardî koçberiyê çêbûn û em bêjin bandora wê nî herî mezin li ser zaroka kirin. Ji ber ku zarok ji heme pêdiviyên jiyanê û ji heme em bêjin îmkaniyat li eyş hatin qutkirin û koçber bûne. Yanî bi rastî jî em îro ro dibînin bê çi Komkujî li beramberî wana têne kirin bi taybet îro li herêma menî Kobanê yanî îro dibînin li bajarê me yê Kobanê rastî dorpêçkirinekî pir dijwar pir giran li ser gelê me tê meşandin ji xwarin ji vexwarin yanî em bibêjin ji derman şîrên zaroka hemû mijarên ku jiyana xwe pê îdare bikin hatine qutkirin li ser wana mazot, av û di ruxmî di va zirûfên zehmetî ku îro tên qewimandin yanî em bêjin rewşa heweyê jî yanî şikenandinekî pir mezin di wê dekê de da jiyan kirin. Ji ber vê ya ku mazot tune, tiştê wilo tune ne duh çar zaroka jiyana xwe ji dest dan ji ber ku ne derman heye, ne tiştekî ku xwe pê peyda bikin heye, ne xwarinekî heye ku Ev zarokana îdara xwe pê bikin, debara xwe pê bikin, çar zaroka jiyana xwe ji dest da û danê êvarî jî zarokekî nehatibû dinyayê ji ber ku oksîjen jî hatin bi dawîkirin, rastî jî wê zarokê jî jiyana xwe ji dest da. Yanî zarokekî pir biçûk e, hîn çavê xwe li dinyayê ve nekiriye ji bo ku îro ro di vî şerê heyî de jiyana xwe ji dest da. Bi rastî jî yanî em bêjin. Koçberê ku ana li vê derê jî eynî rast e. Rast e ku em bêjin ew dorpêçkirina wekî em bêjin Kobanê tune ye lê ema şerê taybetî ku îro tê meşandin pir zehmet e ew jî ku ana kê tê meşandin. Di vê dekê jî yanî wek rêxistina stêrk yanî ji hemû aliya di em nehatine sekinandin ji alî gelê me nî koçber, zarokên ku meselen bi hacetî mualecakê bin, zarokê ku em ji wan re cî peyde bikin ew yanî em bi di hereketê de ne bi ji heme aliya di. Em bangawazî hew ji dewleta re dişînin ji ber ku îro ro em dibînin ku her kes tê li ser erda me ruxmî ewqa qanûnê zarokayî ku heye ku parastina zaroka, mafên zaroka, jiyana zaroka ya zarokatiyê biparêzin îro ro giştik li ser asta berjewendiya tê meşandin. Yanî îro ro em dibînin dewletê navnetewî, tehaluf her kes ji bo ku destê xwe deynin ser Herêmê me yên ku aboriya wê ne xurt e, bi hezara zarok dibin qurbanî, bi hezara jin tên revandin, bi hezara zarok têne kuştin. Yanî ji bo wêna jî em hew bangawaziya xwe da didin dewletê navnetewî lê em hêvî dikin ku gelê me li zarokê xwe, li jinê xwe, li welatê xwe, li bajarê xwe xwedî derkevin ku îro ro rastî jî em welatê xwe neparêzin. Tu kes dest nadime ji ber ku em dibînin her kes bercewendî ye. Dema bercewendiyê wana neyên qedandin, îdarekirin, ne xema wayê ku zarok werin kuştin. Ruxmî ku wa bi xwe qanûn daniye. Lê em e mixabin îro di Kobanê de tê xuyanîkirin, li vê dekê tê xuyanîkirin, li hemû herêmên me nî bi taybet ên Kurda ku ev qa zarok û jin rastî qirkirinê tên, ev Îtîfaqî û ev qanûn hatin xuyanîkirin, mixabin lê em hêvî dikin ku em wekî Kurd li hevdu xwedî derkevin û em zarokê xwe û welatê xwe biparêzin.